Navê min Nûredîn e. Navê bavê min Elî ye. Em li wê derê 9-10 sala mabe çi mabe ez nizanim. Ez li wê derê hatime dinyayê. Bavê min çiqas wira mabe çiqa tabî ewa ez nizanim çiqa wira jiyan kiriye zaf maye axir. Em esas xelqê Erdîşê ne. Em exsê me jiyan kiriye. Jiyana me li exsê geliyê zîla çêbiye. Divê qatilama geliyê zîla qatilama geliyê zîxa wî çaxî çêbe ew qatilama. Ew qatilam wî çaxî çêbe em revîne bavê min em tune bûne birakî min î mezin hebiye eliyê de her halden siyasa gelî eliyê de bûye. Otuzê de bûye e otuzê de bûye otuzê de em çûne Bavê min mala xwe bar kiriye çûye wê derê birakî min mezin hebûye navê wî Sebrî bûye xwişkeke me hebe navê wî Sitî bûye em wina hildana xwe re bine em wê derê mane wextê ez hatime dinyayê ez li wê derê hatime dinyayê wextê ez li wira hatime dinyayê navê min lê kirine Nûredîn wê derê em qederekî sekinîne emrê Celal Beyar emrê gelî daye. Celal Beyar emrê gelî daye gotiye gelî ava be. Her kesê vegere ser yêra xwe, warê xwe, koçber ew ê koçber bine her kesekê vegere ser yêra xwe. Em wê derê emir hatiye bavê min hatiye vê derê xanîk çêkiriye. Xanîk. A ewa xaniya min tê bîra min em hatin xanîkî mezin bû darê wî berî wî tema rizî bû dîwarê wî erdê de bû her çar aliyê wî her çar aliyê wî erd bû dîwar tê de danîbû xanîkî mezin 100 qare metre 120 qare metre hebû. Bavê me ewa ava kiriye em pênc bira bûne sê hev xwişk bûne. Em wextê wira hatine ez xwişkeke min navê wê Eynûr e. Em kirine barê hespa. Em nikabûne peya werin. Em kirine barê hespa. Em ji wê derê bi barê hespa hanîne hanîne em wextê hanîn Ça mêriv xewnekê bibîne min devê çemekî min dît em danîn barê hespê derxistin em danîn wextê em danîn êdî ew tê bîra min vê derê em hatin paşê bavê min hine heyan meyanê wî hebû cot mot dikirin bavê min hostatî dikir dîwar datanîn Cot çêdikirin, cotê ga pê zevî radikirin, giha didirût. Me kirasekî mîna van kirasê manase jê re digotin. Şilê sor digotin. A me li xwe dikirin, me li xwe dikirin a heta vira mîna van emrê Suriyeliyan ha hatine derê wana mîna yê ereba xwe dikin. Me dileyîst, me çavgirtinek dileyîst, me bir dileyîst, me me teş dile. Bir mesela pênc heb şeş heb eynî mîna maça niha dibûne alîkî berdidana hev tenê meriv dihatin dest hinek walî dihatin tenê hevalekî wana ji yekî diqev yek direvî xwe nav re devras dikir digot wele a min bira te bir tu ketî. Bir leyst kir wisa bû. Me tevş dileyst. Me tevş datîne me jê re digot goga helik. Me kevirê xwe danî datanî wira. Me kevirê xwe datanî wira. Kevirek datanî kevir da ewî tevşê xwe da ewî lê dida gog direvî ewî dida pey wanê dinê de heta kîjan biketa. Me qiç dileyst. Me dar da tanî yek, du, sê, çar, pênc, şeş me ser re bonz dida, me lingo lingo lê dixist ewî re bonz dida em çû derdiketine sêrî. Em diçûn em diçûne çolê pencarê. Em diçûn me karî bek diçinî, me karî diçinîn, me rîvês diçinî. Em diçûne zozana, me mal derdixistine zozana bi ga ereba. 10 heb mesela, 10 heb bûna, 15 heb bûna û 20 heb bûna. Em dibûne du tayfa. Topa garanê, destek diçû xwe jêrê digirt, li jêrê yek çûra, yek çûra, yek çûra. Yek pîrik bû, yek pîrik bû wira top digirt, ewî bilind dikir, digot pîrê nanekî bide min. Ewî darê xwe. dida destê xwe datanî li topê dixist top quloz bû hineqa wisa lê dixist topê wisa lê dixist berve ke bû navî Xwedê da bû hevalê me bû ne zewicî bû. Digo kuro digo lêxin digo eva teqa zongelî bêşan e zongelî bêş digo ewî lê dixist topa wî wisa diçû digo ev bavê çingo me zar bû. Nezewicî bû. Digot ez bavê çingo me ev na tiştana devras dikirin. Ew topa garanê me dihanî ga me hes dikirin. Me ga me hes dikirin, me hes dikirin, pûrta wana çê dikir, me şil dikir, destê xwe de birover dikir, temîz dişiya dibû mîna kulav. Me dihanî, me dihanî ewa topa me bêzek, bû çaxî gorê rîs hebû. Yanî kinc diye laylo maylo temma tune bû. Çi kinc hebû rîs bû. Pembû bû rîs bû. Kincê laylon diye tişta tune. Me lê alan me pê şûrjinê me pê şûrjinê takî şûrjin hebû. Arşûn ji rîs çê dikirin. Wisa bûn te da du merva xwe dayî nediqetiya. Me pê wî temîz didûrt wisa dibû de wisa çaxê diçû yek top dihate ser her kesî nikaribû ew topa garanê bigirta. Çaxê nedihat. Me yê dida destê me ewa diêşa mîna kevir. Wisa eşk bû. A wextê ca ewa dihat top diçû ewî lê dixist dihate garanê. Da serê jêrê ew cê hoşk were hebû. Dihate ber hoşkê, pê xwe li hoşkê da dizivirî diçû car qedinê nan dixwar. Îca wî çaxê me gunda me diçû giha didirût. Pê tirpana, pê dirgana me giha didirût, me zevî diçandin. A wî çaxê Me pê ga, pê ga me dewar girê dida ser gêlê me kom dida ser cercere. Wî çaxê karê wî çaxî zor bû. Eh, karê wî çaxî zaf zor bû. Xelqê wî çaxî hev nas dikir. Qedr qîmetê hev zanibû. Mesela digo filan kes dostekî me yî zaf heyf e. Digo em ê îro bira filan kes, em ê îro herine aliyê filan kesê, bira filan kes were aliyê me. Tê bîra min, tê bîra min xanîk çê dikirin, xanîk çê dikirin gundekî de, xanîk çê dikirin tenê hineka kevir dihanî, hineka herî dihanî, hineka dar dihanî, ew xaniya sibê çê dikirin heta êvarê, êvarê ew xaniya reş dikirin, mala wî feqîr bû, mala wî dibir dikine binî. Bi gakî cotekî, bi gakî cotekî 20 mal, 30 malî Xwe ra dida xebetê nedigo wele ez gayê xwe name te. Gay digo cînarê me hatiye em ê tev digo heta rizqek me hebe em ê tev bixwin, em ê tev bidin tev bistînin. Aha bû mîna niha nebû. Tu zengînî we ew ê hanê feqîr e. Kuro motorê nenê. Aniha motora me heye camêrek tê cem min Ez divê were îşê min bike, ez divê tê tê dolima erdê hinde pere bidî me ez ê werim. Berê tiştekî sa tune bû. Çavê xelqê têr bû. Xelqê berê têr bû. Merd bû, comerd bû. Her tişt pê dibû, îsanetî pê dibû, qencî pê dibû. Her tişt pê dibû. Îsanê niha xêncî pera a niha çavê her kesî li peran e. Jiyana wana bona peran e. Gundê me heftê 75 mal 80 mala ex. Tê de pê şeş heft bav hene. Me re divê mala Miradê Mele. A kalkê kalkê me ji Îranê heft beriya 300 salî ji Îranê hatine, meletî olarak hatine vî memleketî em ji mala Evdalê Xêlit axa ne. Êleke mezin e cariya em ji wira hatine. Em misal wira mane ji ez zehf jêhatî bûm. Ez gec bûm, ez jêhatî bûm. Ez cînarekî me, eqrabakî me yanî kê gazî min bikira bona arîkaliyê min hemdê Xwedê re çok şükür tişta hatiye quweta min tu kesî re min negotiye na. Çok şükür Xwedê jî wisa daye min. Ez diçim perê min tune dostekî min tê rastî min tê divê filan kes wele qey îro xelc xwe di weylî mala te. Ava te re 100 milyonê hanê 100 hezarê hanê xerclix. A elhamdulillah Xwedê min zaf arîkar kiriye min aliyê wan xaniyê wan çêkiriye min goma wan çêkiriye min cotê wan kiriye min loda wan kiriye min her îşê wan kiriye min pezê wan biriye min pezê wan pezê me nêr hebûye. Min tevî pezê xwe kiriye serê salê 70 80 kavrê nîr beran tevî pezê xwe dikir diçêran dibir. Ez uca diçûma Entabê min pez dibire Entabê pez Entabê difirot uca ez ticaretî dikir. Wextê data êdî em piçekî mezin bû em diçûne ber bexê xwe ber pezê xwe mesela gay me me ga dibirin Em ji cot hatin me goyê xwe dibir diçêran ber mêrga ber zeviya ber dida sînora me me ew tişta dikir ja zozan dibû bêşinciya ay bîstê wî 25ê wî em ji gund me pê erebê ga malê xwe derdixistin me bar dikir em diçûne zozana du meha du meh nîva em zozana dima em wextê diçûne zozana jî disa em dihatine gund diçûn em dihatin gund dixebitî. Me cayê xwe didirût, me zeviyê xwe av didan, me cayê xwe av dida. Em car qedinê wira diçûne em wira diçûne zozana, zozana radizan, zozana me sê kîlometre, çar kîlometre wele belkî hê zêdetir e. Em peya diçûn, peya dihat qe me nizanbû. Me hew zanbû çawa ew bira herî serê rê werî. Aniha em nik ez aniha çime çarşî nikarim peya werim. Îlim gereke wî çaxî me xwarina me Rûnê mala bû, nanê tendûrê bû. A nanê tendûrê û çaxê yek bihata nêzîka gundekî du kîlometre, sê kîlometre dema bêna nan. Bêna nan serê meriva dida. Bên dihate meriva. A xwarina me fîte, mîte ev tişt miştê hanê rûnê fîte, mîte tim rûnê pêz bû, rûnê çêleka bû. A xwarinê me û çaxî me mîna niha nebû. Mesela feqîrî bû. Me zaf yêmekê çê dikirin, xurekê çê dikirin savar bû. A birinc bû, keşke bû, a kifte bû, helîse bû, savar bû, keledoş bû. Me ev tiştana dikirin, dixwarin. A û çaxî mesela Em diçûn mervekî zehf vücuda wî saxlam ya digot rûnê mala zehf xwariye. Rûnê mala zehf xwariye. Ez xwe jî tê bîra min ez hê ez çûme eskeriyê eskeriyê zivirîm êvarê wextê mele bang dida êvarê wextê mele bang dida ew kemçê nan hene yêmek niha. Eh. Me yek wana Xwedê rehma Xwedê bo wê qe ciya min ke. Kebatiya ciya min zaf baş bû, zaf temîz bû. Me heska ha rûnda dikir, li hev dixist, me heskek aha pêşî. Me heskek pêşî xwirnayî ez ê fitara xwe vekim me rojî me. Me ewa heska rûn dixwar, min paşê yemek dixwar. Ez ez wextê çûme eskeriyê min eskeriya xwe xilas kir ez hatim. Bavê min got em ê te bizewicînin. Ê tabî wî wextî mîna niha nebû. Me şem dikê, me digot ya ku em ê ça bê erê. Me digot ça em ê bê erê em ê bizewicin. Neyse vir dawî de min got erê em çûn ez Hesa Ebdalê zewicî. Ez çûm Hesa Ebdalê qîza Hecî Mihê Mîro ji mala Qulîxanê Hesûn e. Ez çûm wê derê Xwedê qedera me kiribû ez çûm min dît. A zaten bavê min jî hez dikir. A em çûn Xwedê qeder kiribû min daweta xwe kir. A wextê min daweta xwe kir ez bavê min gote min gotê herî bêjî bikevî gundê dev dorê me. Tê bê wene dawetê. Ja ez çûm, min digot wene dawetê hûn tevî bavê min gotiye dawetiyê me ne, digot we kê zewincandiye? Min şerm dikir. Welehî min şerm dikir. An hevala min jî dikene. Min şerm dikir. Min digot wele birakî min î piçûktir hebû navê wî Celal bû. Digot min digot ma hele bavê min Celal zewicandiye. Celal zewicandiye hûn ê Wele daweta Celal. Ceyrana me tune bû. Qazaxî tune bû. Me bi xêrî dadabû, bi xêrî. Dîwar qul dikirin, dîwar qul dikirin. Orta wî de mîna şomîne de niha şomîne bi xêrî wî çaxê ew şomînê niha pîlan projeyê Kurdan in. Yanî ew jî Kurda derxistiye. Tirka dernexistiye. Mesela mîmarê wana, mehendizê wana dernexistine. Dihanîn wextê dîwara da dîwar datanîn dewî fire bû serî wî çê dikirin dihanîn mîna boriya soba kuleka derdixistine derê malê dar diavînê. Dar diavînê dar tê de dişixulîn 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 wextê dar nedişixulîn ja nava xanî dibû renayî. A ya de ya feqîrî bû. A kula wek radixistin. Nehde meriv bihatana rûdiniştin. Yê dinê jin zar jî aliyê walî berdûr jî renayê. Her qasî ew bû çavê hev didîtin. Paşê wî ew derketin. Çirayê rûn dihanîn. Çira çêkiribûn heriya ha kasik bûn mîna devê sûleha çorik bûn. Rûn dikirinê pînek dikirine navê pînek dikirine navê ew pîna agir vê dixistin nift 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 hebûn. Wî wextî wextê kirgût hebû. Kirgût nizanim niha dihanîn dihelandin kurgût serê darika va serê tişta va dikirin darik hat xistine navê agirekî wê derê agirekî sor hebiya kozî serê wî kurgûtê didana ser wê agirê mîna Niftê digot pirt pê digirt. Ew dikine exleb agir tendûrê de hebû. Ew dorka dikine tendûrê vê dixistin didana serê wê çiray. Mesela vê dixistin de mîna mûma dişixulî eynî mîna mûma. Dişixulî pê çûne heta derehanê yanî karekî zêde pê nedikirin. Çirayê rûn çêdikirin. Ja jinek ber dunîş digot wele em çûne mala filan kesê digot mala bûka filan kesê digot çira qewsa xaş dike xaş dike de ya li hev dixistin rûn seba îşiq bide. Dûmana mîna dûmana sovê derdiket kete wê derê feqîrî bû.